Ku li deryaya Îcê de di dermafê welatiyên Sûriyê de Sûriyê de tê de şeş welatî hatine jiyana xwe ji dest dane. Ev tawan çi nav lê tê kirin? Sedem çi ye ku Yunan van tawanan di dermafê penaberên Sûriyê, penaxwazên Sûriyê de encam dide? Silav û rêz ber di berê de silav ji bo hemû temaşevanê Ark News û Ji bo xebatkarê wê jî ez hêvîdar im tana dengê min xweş dike. Belê mamosta dengê te baş tê berdewam bike. Belê di serî de rehma Xwedê li wan bi cihê wana bihişt be ev kesê ku li ser van riyan li ser van behran li ser van deveran jiyana xwe ji dest didin berê xwe didin jiyana xweştir û diristtir ji bo pêşeroja zarokên xwe û xelkên xwe. Bi rastî navê ku Gilbêna tê kirin navekî yanî wesif jêr tune yê. Mirovê Sûriyê bûne mexabin heta masî û hûtên behra jî wek dibêje para xwe ji laş û xwîna xelkê Sûriyê bi kurdê xwe bi erebê xwe birin. Her kes bûye şirîkê vê komkujiya hanê. Em karin navê bikin komkujî û dinya giş şirîkê vê komkujiya hanê yanî bi destê vê dinyayê tevî yê. Bi destê Ewropayê jî û bi destê xelkê ku gi destê xwe xistin şoreşa Sûriyê de û serê wan de dewletek wek Tirkiyê û wek Qeter ewana tawanbar in di ber van kiryarên ku çêdibin di heqê xelkê Sûriyê de. Ez dixwazim di berê dibêjim yanî ev ev tiştê ku gi ana bela dibin Ewropa hemî hêzê xwe yanî qeweta xwe dixe hemberî van kesê ku ji Sûriyê derdikevin û berê xwe didin Ewropa. Ewropî giştik çirîkê wê ne. Ewropa mafyat çêkirine bi ew bi destê hikûmatê wan in xelkê li li daristanan dikujin, li daristanan wek dibêji wan tazî dikin, wan perê wan bi telefon bin çi bin ji wan distînin destê giştika tê heye. Avana li derveyî sînorê xwe kujer in lê wextê ku mirovek direve xwe xelas dike dikeve hundirê dewletên wana de ew ê çaxê îja dibin xwedî demokratî û mafê mirova û li xelkê xwedî derdikevin. Ev demokratiya ku em dibihîzin li ser wecê dinyayê û Ewropa û Ewropa û Ewropa demokratiya wan û mafê mirovan evaya hemû dikare bê ji tîcaretê ew tenê ji Ewropa re û ji rasmaliya Ewropî re tenê muhim e, tenê giring e ku însan karibe bişixule û derîba şixulê xwe bide û sibê heta êvarê kar bike, ewaya wê çaxê navê wan demokratiyê ser wan hat tebiqînin. Lê a muhim kak ez xwazim bêjim di vê bûyera ku ana çêbûyî di behra Yûnanê de em Tirkiyê ji bîr nekin, Tirkiyê destêdirêj ê ê van mişkila û problema ê Tirkiyeyê. Tirkiye berî aneka ne ji mafê wê bû destê xwe xist şoreşa Sûriyê de û ne ji mafê wê bû ku gi însanên baş wek Hermûş û ê din û ê din gelek şoreşgerê baş hebûn, gelek kesê tevî şoreşa Sûrî bibûn ewana destê Tirkiyê xwe di wana de hebû ku gi şoreş xistin û xistin destê mirtezeqa de û destê ku xelkê ku pera bikin û tiştê ana çêdibe di ber van koçberiya de yanî dewleta Tirkiyê wê hemû tiştî jê fêde bike hem ji perê Sûriyê hem ji hesnê Sûriyê hem ji miamilê Mamosta Şêro çawa bazirganî bi penaberan dikin? Çawa ev welatên te got hemî welat destê wan tê de heye bazirganiyê bi penaxwazan bi penaberan dikin. Ew bazirganiya ku pê dikin çawa ye? Belê ez bazirganiya ku pê dikin hinek her yek ji xwe re tîcaretê bi rengekî xwe dike. Hemû jî li ser li ser van van penaberan ji xwe re di nava xwe de ji xwe re digihên îtîfaqiyata bi hevdûr dikin, digihên her tiştî, digihên îtîfaqiyatê tîcarî ê ê îqtîsadî ê siyasî li ser van penaberan tîcaretê dikin. Di serî de ê ku li ser van penaberan tîcaretê dikin Em ê bi rastî bêjin dewleta Tirkiyê û ew kesê ku gi îro xelkê Sûriyê derdixîne, pera ji wan qezenc dike tîcareta mirovan, tîcaret beşeriyê. Ewana fêdê jê dikin û dewleta Tirkiyê fêdê jê dike ku karibe bazarê xwe li ser van dewletê dinyayê gişî bi kar bîne. Ez çima dibêjim destê gişa di vê bazirganiyê de heye? Ji ber ewana ev tiştana bi serê me dikirine, ewan karîbû nîzama Sûriyê biguherta, ewan karîbû nehişta ji binî di şoreş rabe, ewana karîbû gi şore bihiştana şoreş bi ser keve, lê ewana ev tiştana kirin hemû bûn bazirganî destê hema ket xwîna xelkê Sûriyê de û miletê Sûriyê de. Em ê dîsa vegerin. Dewleta Tirk ev tiştê ku ana derdikeve li ser Yonanê gelek qise bi mer çêbûne me xelk dîtine ev kesê ku hatine baxîrê Yonaniya dihatin di ber qeyikê ew qeyika lastîk re diçû û digiya ber wêna û bi qewet dizîvirî ji bo ku av lêxîn û wê biqulipîn û têd bimirin û bibin para masiyan. Û her wiha nefsa meselê jî ê Tirkan jî ev kirine xelkê me di behra di xereq kirine bi wê emeliya hanê Baş e birêz Şêro. Çima çima ragihandin behsê nake? Baş guhdanê nadiyê. Di vê derbarê de xemsar e. Tawanek komkujiyek wext dema ku şeş heft kes bi hev re werin jiyana xwe ji dest bidin ji Ji ber neguhdanê çima ragihandin behsê nake, çima rûniyê naxe ser ev tawanên ku di dermafê Sûriyan de têne encamdan. Nexasim herî dawiyê ev tawana ku polîsên Yûnanî encam daye. Belê pirsek pir giring e lê ana mero yanî wilo bi hefkî bi aqil û bi mejî lê binere. Meselen wê wê çima ragihandin li ser bisekine û ragihandina dinyayê û ew hemû destê rasmal de ye. Ew ê çima ragihandin li ser bisekin û ragihandin hemû jî di berjewendiyê van dewleta de ne wek Ewropa, wek Tirka, wek Amerîka. Ewana karin rêniyê bidin ser bûyeran wextê ku menfaetê wan tê de hebû, mesleha wan tê de hebû. Ewana jî karin roniyê nedin li ser van bûyeran ku bi hezara xelk îro ro di van daristana û van behra de dimirin û ne xema wana ye. Wek mişter got ê wana ji wan re a muhim pereyî û mesalihê wan îqtîsadî ne. ku karibin ji xwe re bi kar bînin. Avaya dewlet in yanî yanî bûyera Sûrî giştik ragihandina dinyayê wek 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 insana wek mirova li ser nasekine. Bi hezaran zarok û kuştin û talan û tehcîr û texyîr demografî evana hemû li ser Sûriyê tê qeyrandin lê kesek li ser nasekine. Berjewendiyê wan naxwaze ku li ser bisekine. Lê wextê berjewendiyê wan dixwaze ev Ewropa demokratî û Amerîka demokratî û Tirkiye bû nizam çi bê Ji bo ku werdekek nigê wêna di berfê di asê bûyê, di qeşayê de karin sed seyare û teyare bên bisewirînin û nizanim çi, filan dewletê, filan polîsî çûyî nigê werdekekê ji bin qeşayê derxistine. Ewaya ji wan re lazim e, lazim dibe, berjewendiyê wan tê de heye. Lê wextê ku mirov tên kuştin, mirovê Sûriyê ne, bêxwedî ne, bê bê ti kes in, ewana ji wan re ne derd e, ne xem e. Ez dixwazim di vir dibêjim, Dewleta Tirkiyê ana van tişta yanî ev tiştê ku ana hûn dibêjin wekaleta Anadolu ew dîsa dewleta Tirkiyê ji bo berjewendiyê xwe çav tîne ser ji bo xatirê ku dîsa dextên wan bike. Baş e birêz Şêro di vir de pirsek heye. Yanî binpêkirinên ku li Tirkiyê têne encamdan li Lubnanê li li Urdunê yanî beşek heye ragihandin hinekî li ser radiweste. Tawanên ku polîsên Yûnanî encam dide bêguman ev ne cara yekê ye. Tu kes behsê nake. Sedem çi ye gelo? Erê kek ana min got yanî ewana çima behs bikin ji berjewendiyê wan nayê xwestin. Yunan dewletek di wecihê vê medda muhacira û penaberan de ye. Yunan di wecihê penaberên ne bes ê Sûriyê de Yunan bûyî bûyî armanc ji penaberên Hindistanê re ana va Hindistanê li Almanya li kampê Almanya Hind Hindî yanî xelkê Hindistanê bi axa xwedê ne derî ji wan re giş di Yunanê re derbas dibin ê ê Pakistanê pir bûne ê Efxanistanê pir bûne her wiha Yunan derîkî yanî wek dibêje ê reîsî li ser ji ber van penaberan Ji ber vê yekê ragihandinê Ewropî û mafê mirovan ê Ewropa û Amerîka û Xerbê ne misteed in ku vê dextê li ser Yonanê bikin in wela tu penabera dikujî ya çima tu rê ji ber wan digirî ya çima tu wan xerq dikî. Ji ber ku wextê hember wê bisekin wê tawanbar bikin û polîsê te xelkê ew dikî wê Yonan bê erê bira ser sera û ser çava evana nayên cem min berê wan li cem te yî û wê derî veke û ez ne şiqam kê lê kî dixim û ez neyê kî dikujim û her wiha bera bi sedhezara rojê bigên ba te û îşê min nema jê yê. Ber vê yekê qal jî nakin. Bi ser vê halê ku giana Yonan dike bira ew Yonan pera jî distîne û û dişînin heta qeweta mirovî jî ji Yonanê re dişînin. Yanî eskera dişînin, muxaberata dişînin ji bo qaçaxçiya bigirin û ew bikin. Ewana hemû bi alîkar in bi Yonanê re destê hema di vê kuştina wê de heye. Destê vê Ewropa hemî di vê kuştinê de heye. Gogî çavê xwe li ser Baş e, digirin. birêz Ez Şêro, nabêjim bela divê ez divê ez ez çawa dixwazim divê vê çawa bibêjim. mafê penaberan, mafê penaxwazan were e, parastin. Diyardeyeke din heye, ji bilî ew tiştên ku te behsê kirî, diyardeyeke din gelekî metirsîdar dema ku. Kom, grûp digihînin Yûnanê, polîsên Yûnanî li wê derê jî yanî binpêkirinan, tawanan di dermafê wan de encam didin û careke din vedigerînin Tirkiyeyê. Çawa divê mafê penaxwazan, mafê penaberan were parastin? Belê, min dixwest ez eyn vê xeleka hanê ji te re bêjim, vê xala hanê te min qetan bira. Yanî Ewropî jî bin û ew jî bin. Wê rojê Erdogan dibêje ev yanî bi erebî dibê hazî ma yanî ev tebxa yanî ku Ewropiya ji xwe re çandî yan jî wan zerîetek ji xwe re zerîe kirî û encamê wê jêr tê. Yanî wek mesela binek bêjin tu çi têxe beroşê tê wê nacerxe piştî bikele. Û xebera wî yanî xebera Erdogan lê ez Erdogan yanî ji van wek dewleta Tirkiyê ez ji vana berî nakim ew jî yanî ser xwe jî tebiqîne vêna hanê. Min dixwest ez vêna giring bêjim Ewropî bin ew bin çareserî ne ew ku gi derya ji xelkê me re vekin û xelkê me tevahî bibin wêdekê xortê me û qîzê me û pîr û kala û zarokê dergûş di welat de bihêlin. Çareserî ew e ku gi îro ro Ewropa vê xeletiya xwe bihise, Ewropa bi Amerîka bi ku gi em xelkê tînin ser çavê xwe li vê dikê jî meşakil çêdibin, problem çêdibin, meselê dînî meşakil çêdibin, wê rojê li Holenda bi hezara derketibûn muzaherata wê îro ro wê dewlet hene wê wê îflasa xwe bike. Yanî çareserî ku gi vî derî ji ber xelkê bigirin li heta li li welatê din bijî ha wek Pakistanê bijî wek Efxanistanê lê em ser Sûriyê diştexilin bi taybet û Iraqê jî. Li ser Sûriyê li ji Ewropiya tê xwestin çareserî ne bes hema rê ji ber wan bigirin û û dewleta Tirkiyê jî ticaretê bi wan bike wan bibe ser sînora wek lastîkê wek kertonan bilind bike û wan bihedidîne. Çareserî divê hûn dewleta Sûriyê re çareserîkê bînin. Divê pirsgireka Sûriyê çareser bibe ku xelk nema penaber bibin û xelkê Sûriyê jî ku li Tirkiyê bi melyona û li Urdinê û Libnanê û li deverên din ku li Kurdistanê ew jî vegerin ser xaka xwe û malê xwe. Çareserî ku gihûn pirsgireka Sûrî ev Ewropî bi zû bi zû çareser bikin û her kes bigê mafê xwe, meselê dîmoqratiyê, meselê wekheviyê çênabe hikûmeta bimîne wek ev hikûmeta aneka xelkê me nema kes wêri vegere wê muhasebe bin û herin zindana di winda bin. Divê ew çareseriyê ji hundirê Sûriyê re bê dîtin û ew kesê ku ne ji hundirê Sûriyê wek Îranê bin, wek pkk bin, wek kesên Fatimiyîn bin, wek ev kesê mecmûatê Hizbullah bin ew bin, gerek evana hemû ji Sûriyê derkevin û çareserîkê Sûriyê re bînin ku xelkê Sûriyê vegere ser mala xwe û xaka xwe, ev çareserî ye. Wele sînora ji me re vekin û belê ez spasiya te jî dikim, hek were sînora ji me re vekin ne çareserî ye. Ji me re me bigihînin Ewropa û me xaniya bidin me û pera bidin me ev ne çareserî. Çareseriya me îro ro ge ew ka alî me bikin, alî miletê Sûrî, alî paqijê Sûriyê Gelek bikin spas ji bo ku karibin birêz çareserîkê bînin. Şêro Spas. Spo çalakvanê siyasî li ser beşdarbûna te. Spas.